Hûn ê serpêhatiya şêwekar û hunermendekî Kurd li ser ekranên Rûdawê niha bibînin. Navê wî 21 e. 21. Ji roja ku ji dayik bûye ev 21 a xelkê Rojavayê Kurdistanê ye. Lê li Helebê li taxa Şêx Meqsûd sala 1996an hatiye dinyayê. Yanî roja ku ji dayik bûye ji wê demê ve hebûna wî nehatiye qebûlkirin. Yanî ew wisa pê dihese dibêje ez ji dayik bûme nebûme min xwe xerîb dîtiye. Ji ber şerê li Sûriyeyê ji sala 2011 ve malbata 21 di sala 2011 di wê salê de berê xwe didin Libnanê. Yanî li Sûriyeyê bê nasname bûye. Qebûl nekirine weke Kurd. Çûye Libnanê heta sala 2017 li Libnanê maye. Piştre di sala 2017 de jî berê xwe daye Keneda. Li Sûriyê xwe wek koçber û xerîb dîtiye. Li Libnanê jî her wiha xerîb û koçber hatiye dîtin. Niha jî li Kenedayê ji xwe re hesab bikin. Di sala 2020 de 21 yekemîn pêşangeha xwe ya hunerî li Keneda vekir. Tabloyên wî gelekî cuda bûn. Hem reng û hem jî şêwazê çêkirina wan. Medyaya Kenedî jî bi ferehî behsa hunera 21 kir. Piştre derhênerê Kenedî Jordi Sebbax ku bi eslê xwe Lubnanî ye, dema ku raporta li ser pêşangeha wî di medyaya Kenedî de dibîne, serdana wî dike û belgefilmekê li ser jiyana wî çêdike û navê wê belgefilmê jî datîne Dema ez diçim derve. Qêmetê nav qişka dilay neyî çûçik e. Kî? Urmiya ê te î tev ew e mudelal e. Î mudelal be zêde ev. She's like they all are my favorite but he's more. It's his like he's her favorite obviously. Pê ew nebîm giyonê. She was like I never 21 şêwekar û hunermendê Kurd ji Kanada ji bajarê Winnipeg li gel min e. 21 tu bi xêr hatî. Kêfxweş bûm. Saxbê mamoste. Ji çavê te sax bin. Ji Şêx Meqsûd herî Beyrûtê, ji Beyrûtê herî Kanada, yanî jiyaneke gelekî zehmet e. Dixwazim behsa wê jiyana xwe bikî ji min re lê berî wê 21 hinekî ji min re Cihê meraqê bû 21 ev navê te çi ye? Bi rastî 21 tiştekî ku min xwast ku miletê li vir min nas bike bi navê 21. Û tiştê din hene wek tiştê ku personal in ez dixwazim ji xwe tenê re bihêlim lê ama ku tiştekî gava ku te ku 21 tiştekî kurd e. Kenedî te bi navê 21 nas dikin ne? Yani 21. Weke 21 ji te hez kirine. Dizanin ku 21 gotineke Kurdî ye? Zanin gotinek Kurdî ye û zanin ku hejmareke ku 21 reqemeke. 21. Efrînî ji 21 re dibêjin 21 ne? 21. Divê 21. Efrîn. Efrînî mesela li cem me em dibêjin 11, 12, 13, Efrînî dibêjin 10 û 1, 10 û 2, 10 û 3, 10 û 4, 10 û 5 heta bîstan. Efrîn em ji Efrîniyan hez dikin ji xelkê Efrînê. 21 kî ye? Ez dixwazim nas bikim. Min di înternetê de temaşe kir, rastî tabloyên te gelekî balkêş in. Fîlma dokumentarî ku li ser te hatiye çêkirin, rengê ku tu bi kar tînî gelek xerîb in yanî. Kî ye 21? 21 Kurdeke Sûrî ye ji Efrînê ji Rojavayê Kurdistanê ye. Kesek ku çûknaxa da hesî ku ku bê xwedî ye bê welat tiştên sêre tişt vê re çêdibin wek Kurdekî gelek ciyan gelek derî lê hatin girtin ji ber Kurd e, ji ber bi zimanê Kurdî diaxive. Ev ev tişt min dixwast ez derînim û ez çîrokê xwe bêjim û milet nas bike kesên ku wek Ewropî, Kenedî, Emrîkî û heya miletê me Kurd ku nas bikin ku ev çîrok çi ye û çi bi min re çêbû. Her penaher penaber bûye bi qasî ku min fêm kir 21. Te her penaber bûye yanî. Te çima xwe li Şêx Meqsûd penaber dît yanî ji bo çi te yanî ew hest li cem te çawa bûn yani? Bi rastî li Şêx Meqsûd gava ez biçûk bûm min nas nedikir Kurd çi ye, zimanê Kurdî çi ye, Kurdistan çi ye. Lê gava ez diçûm dibistanê muelimên zimanê erebî rojekê min neqşik çêkir stazê stazê min li min da ku çima te ev neqş çêkirî. Lê min fêm nekir çima li min da. Lê piştî demekê min fêm kir ku ev rengê kurdî ne kesk û sor û zer. Û ji ber wêna ev ev staz li min da. Wê gavê min nas kir ku ku zimanê kurdî heye, zimanê erebî heye. Em ne em ne wek kesên din in û kesê din jî ne wek me ne. Em bi ev tişt hêşt ku ez nas bikim û çavê min vekir ser gelek tiştê din. Belê. Gelek xerîb e, mesela ez niha vîdeoyekê dibînim dayika te jî bi te re ye. Tu çûye ku derê te dayika xwe bi xwe re biriye. Bi kincên Efrînê yanî dayika te jî cil bi cil û bergên Efrînê çûye Kanada. Tu çima çima her demê dayika xwe bi xwe re dibî 21? Bi rastî dayika min yanê ji vê dayika min ez nikarim negîş ez nikarim bigihîştema ev tiştê ku ez dixwazim dayika min gelekî li ser me kar kir bi me re bû heya ana ez neh neh heyvê min hebûn bavê min mir em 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 pênc em şeş zarok bûn dayika min tenê bi me re bû heya ana lê ez her tim dibêjim ez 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 tiştek biçûk im ji çîrokê dayika xwe ji ber ku ne ji wê nabim ez ez nikarim bigihîştema vir. Yanî dayika te nehmehî bûye bavê te wefat kiriye. Sêwî mezin kirê dayika te yanî dayika te bi rastî dayikeke hêja ye. Ev ev tu van tabloyên xwe de dixwazî çi bêjî? Meselen xetên te gerekî xerîb in 21 xetên te ecêb in, motîfên te ne normal in, rengên ku tu bi kar tînî. Tu ji bo çi van rengan bi kar tînî? Armanca te jî çi ye? Bi rastî ez biçûk bûm, ez mezin bûm, dayika min qenewîç çêdikirin, ten tene çêdikirin. Ev tişt biçûkîna xwe de min dît û rengên kurdî her tim hebûn, kesk û sor û zer. Min ji renga gelekî hez dikir. Gava min dest bi neqşa kir, ev reng wek no natural ji min derketin, tiştekî ku ji hundirê dilê min dabûn min derxistin. Tiştê din ku ez çê dikim ku ez dixwazim ji wan re bêjim min çi dît, malbata min çi dît, miletê min çi dît, çi hat serê wan, çi çîrok, çi tişt em tê re derbas bûn. Ez dixwazim ji wan re bêjim. Xerîb e ji Kanadiyan re ev tabloyên ku tu pêşkêş dikî? Bala wan dikişîne. Balê wan gelekî dikişîne û ecîbmayê man ku ku xortekî Kurd ji ji Rojavayê Kurdistanê ji Sûriyê ev tişt bi pê re dertê. Ji min dipirsîn te ev tişt xwandî, tu çûye çûyî dibistana min ji wan re got min nexwandî lê ema ez jê hez dikim. Erê. Çi astengî li pêşiya te hene? Meselen tu çûye Kanada, ji 2017 ve tu li Kanadayê weke şêwekarekî Kurd ji xerîbiyekê biçe xerîbiyekê. Yanî her tu li Şêx Meqsûd xerîb bûye, tu li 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 Beyrûtê xerîb bûye, tu niha li Kanada her xerîb bî. Xuya ye tê her li wir xerîb bimînî jî. Yanî nizanim Vegerî venegerî Rojavayê Kurdistanê ew tiştekî din e. Lê ev xerîbî çi bandorê li ser jiyana te ya hunerî dike 21? Bi rastî tiştê ku zehmet hene ku wek her tim wek wek te got ez xwe xerîb dibînim. Ana ez li Kanada me gelek tiştê li vir hene qoleytir ez karim bikim cih heye. Pişkî azad e ku ku tiştê ku hundirê dilê min de yan jî di serê min de ez derînim. Erê. Tiştê meselen hunermendê Kurd li wê derê hene ku hûn bev re bidin û bistînin? Ê ev tişt bi rastî ez gelek hunermendê Kurd nas nakim lê gava ku min exhibition-a yekemîn çêkir û duyemîn Min exhibitionek li Toronto çêkir. Gelek miletê Kurd hat ev exhibition piştî nas kirin di di newspaper de ez Kurd im ji Rojavayê Kurdistanê me. Hatin kêfxweş bûn, serbilind bûn, ji min re gotin ew Kurd in û bi rastî ez jî gelekî kêfxweş bûm. Ku ku min miletê xwe dît û bi min serbilind in. Lê ema ku kesên din Kurd ez nas dikim, nexşa çê dikin, ez zanim hene, helbet hene lê lê ez wan nas nakim. 21 derhênerê min dixwaze ez pirsekê bikim. Dibêje dem û çav şiklên tabloyên te westiyayî ne. Xemgîn in. Çima? Rast e. Bi rastî ez ez tiştê ku ku wek zarok me dît, tiştê ku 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 wek mirovekî Kurd ji Rojavayê Kurdistanê ez çûm Beyrûtê, ji Beyrûtê ez hatim Kanada ana li Winnipegê jiyan dikim. Tiştê ku min dît, malbata min dît û tiştê ku her roj dibînim tê tê serê Kurdan, tê serê Sûreliyan. Ez dibînim tişkî gelek normal e ku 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 ev sufet dibîne westiyaye yan jî xemgîn e. Her te tu xwe jî xemgîn î? Ez xemgîn im ji ber ku gelek tiştê çêdibin li jiyanê û tiştê li tên serê me lê û ez dixwazim ku ku milet vê tiştî bibîne. Ez dixwazim gavek ez tabloyekî çêdikim ge ez çîrokekî yekî kurd dibêjim yan jî çîrokê xwe ez dixwazim ev tişt bimîne û ev tiştê bimîne û ê dîrokê de bê gotin. Kêfxweş bûm te her serkeftî bî û bi rastî jî yanî xortekî weke te ku sêwî mezin bûye, zor û zehmetiyên gelekî nexweş dîtine, li dawî bibe şêwekarekî, hunermendekî ewqas hêja, mirov pê kêfxweş dibe bi rastî. Gelekî spas, mala te ava. Spas, spas mamoste, spas. 21 şêwekar û hunermendê Kurd ji Kanada ji bajarê Winnipeg.